Piştî pêşeniyara Barzanî bo çareseriya pirzgirêkên herêmê, Partiya Demokrata Kurdistanê û Yekîtîn Niştîmanî Kurdistan careka din li bajarê Hewlêrê civiyan. Li civînê da Nêçîrvan Barzanî serokatiya şanda partî Kosrat Rasul jî serokatiya şanda yekêtî kirin. Li piştî civînê Mekteba siyasî ya partî û yekêtiyê ragihandinekê hevbeş belav kirin û ragihandin gotûbêjkirîne li ser danana rê û cihên guncayî ji bo çareseriya pirzgirêkên bineretiyên herêmê. Li pêşî hemûyan jî karakirina Parlemanê Kurdistanê. Tekez jî kirine li ser berdewambûna civînan ya her du aliyan ji bo ku bi zûyî bigihine rêketinekê ji bo çareseriya koma pirzgirêkan. Sebaret bi krîza darayî amaşe pêçendî daye ku her du alî piştevan û hevkar dibin ji bo hikûmeta herêmê û dezgehên peywendîdar ji dîtina rêçareyan ji bo çareserkirin û encamdana çakssaziyan dê wan barên pêtivî da. Di bişkekê din ya ragihandina hevbeşa partî û yekêtî behs ji danana komîteyekê hevbeş hatiye kirin ku nûneratiya aliyên siyasî û pêkhateyên neteweyî li xwe bigire. Bi merima gotûbêjkirin digel hikûmeta Iraqê û her du aliyên peywendîdar bo yekîalîkirina pirsa deferên maddeyê 140 di pêşerojekê diyar kirî da. Paşan referandum û serbexweyiya Kurdistanê. Di derbarê peywendiyên navbera wan jî da partî û yekêtiyê dibêjin gotûbêjkiriye ku peywendiyên wan ji ast gorankariyên bilez û zêdeyên vê qonaxê da bew. Di berjewendiya gelê Kurdistanê da be taybet di buwarê hukmranî û peywendiyên Kurdistanê û peywendiyên herêmê digel hikûmeta federal û welatên deverê û cîhanê. Herwiha di xalekê din ya ragihandinê de hatiye partî û yekêtiyê bizav didin ji bo çareseriyên pirzgirêk û girîftên hêzên siyasî yên parçeyên dinên Kurdistanê rêzgirtin ji serweriya yasa û destwernedan de karûbarên hevdû da. Civîna partî û yekêtiyê li piştî wê çendê tê ku roja dûşemê Mekteba siyasî ya partî civiya û gotûbêja destpêkirina seredanên şanda partî kir bo cem aliyan ku biryar e partî seredanên xwe dest pê bike û li destpêkê jî digel yekêtî da bicive.